Serokê Amerîka Barack Obama di gotara xatirxwestinê piştî du gerên serokatiya welatî got, Amerîka li ciheka baştir û bihêztir e ji demê ew keftî di desthilatê de li sala 2008ê piştî serederî digel pirsa dakeftina aborî û pesendkirina programê bîma saxlemiyê bo pitir ji 20 milyon Amerîkiyan kir û peydakirina derfetên karî û ev e serkeftina gelê Amerîka ye bi riya pêkînana peyama wî bo pêkînana gorankariyan. Now, this is where I learned Weke ez fêr bûyim guherîn çênabît heta xelkê asayî tevlî û beşdarî guherîna nebe. Xelk li hev bên û daxwaza guherîna bikin piştî 8 salên ji serokatiyê hêşta min ev bawerî heye. I can't do that. Peyvên Serok Obama pêşwaziyeka germ ji amadebûyan hate kirin û daxwaza 4 salên diyên serokatiya wî kirin. Li demê ewî siyaseta xwe ya derve û destkeftinên rêveberiya xwe piştrast kir, çi ji aliyê saxkirina têkiliyan digel welatan yan jî çareserkirina pirsan bi riyên diplomasî û bersîngirtina terorê. If I had told you Eger min got hewa me lapereka nû digel Kuba vekir û me programê navokê Îranê ragirt bêyî teqandina gullekê û kuştina nexşedanerê hêrişa 11 Septemberê bi van hemûyan Amerîka xudan şiyane û bihêztir e. Serok Obama got siyaset meydana şerê bîroraya û saxlemiya demokrasî di danûstandina daye û bawerî pêkirina rastiyên hevbeş û bawerî pêkirin bi xalên rastên hevrika ye. protecting our way of life, Parastina riya jiyana me pêdivî ne bi tenê bi leşkerî heye. Demokrasî wê bête bendkirin eger bikevte nav tirsê de. Lewra divê em hişyar bin li hember dijminên derve bi dirêjahiya salên borî me zor kar li ser pirsa nehêlana terorê li ser binemayeka qanûnî kir û me bendîxana Guantanamo daxist û reform li ser qanûnên çavdêriyê kir. Ji ber vê çendê me nijadperestiya dijî Emrîkiyên Misilman red kir ew jî weke me hemiya nîştîman perwer in. Ji berî du heftiyan ji jivana sondxwarina serokê hilbijartî Donald Trump Serok Obama rênmayî dabûn ku divê veguhastineka sanahî bo desthilatê çêbibit wekû serokê berê George Bush digel wî kirî ku radestkirina desthilatê yek ji binemayên serekiyên demokrasiyê ye. our democracy Demokrasiya me wê bikevte jêrgefan eger em bêjîn her tim baş e. Em hemû ew ca eger her partiyek bit divê karî bû dubare li ser avakirina binyatên demokrasiyê bikin. Michelle, Serok Obama ji bîr nekir hevjîn û malbat û heval û hevkarên xwe bînte ziman ku behreka serkeftina wî bi piştevaniya wan bû. LaVaughn Robinson, Michelle LaVaughn Robinson, keça başûr li 25 salên borî da tu ne bi tenê hevjîna min û dayika zarokên min bûy, tu nizîktirîn hevala min bûyî. may God continue to bless the United States of America. Li dawiya gotara xatirxwestinê Serok Obama got ew geşbîntir e ji dema ew keftî di desthilatê de û li heman dem de Amerîkî bo bihêzkirina demokrasiyê handan û careka dî dirûşma xwe ya bizavên hilbijartina sala 2008ê wekû digotî belê em dikarîn dubare kireve. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.